Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re be. Ew Rabbê ku gihîştandina vê meha mibarek meha Remezanê nesîbê me kir. Remezan meha xifrandina gunehê me ye. Remezan meha Quranê, Remezan meha duayê ye. Malûm e di Remezanê de wextê sehûrê wextekî bi qîmet e. Ji du awaya wextekî bi qîmet e. Yek jê ku ev wextê han wextê qebûlkirina dua ye û Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de Sûrê Alê Îmran ayeta hevdeha de dema Rebbê Alemê wesfê mutteqîna dide, wesfê wan însanê ku ji Xweda ditirsin dide, dibêje Estaizu billah. Wel-mustagfirîne bil-eshar. Dibê ew mu'minê mutteqî ew mu'minin ku di wextê sehûrê de, di wextê seherê de ew însan dua dikin, xifran teleba xifrandina gunehê xwe ji Rebbê xwe dikin. Gelê temaşevanên hêja malûmê we ye Remezan du heb xisûsiyetê wî ya herî muhîm hene. Ya yekemîn ku ev meha Quranê ye. Quran di vê meha han de nazil bûye. Ku her wekî Rebbê Alemê di Sûrê Beqere di ayeta 185 de ku gotiye Estaizu billah, Şehru Ramadanellezî unzile fîhil Quran. Ew meha Remezanê ew mehe ku Rebbê Alemê Quran tê de nazil kiriye. Malûm e Quran tê de nazil bûye û di vê meha han de sunneta Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bû ku di vê mehê de Quranê ji serî heta dawiya wê nekê ku bi Cebraîl aleyhîsselam re xitim bike. Ji bo vê yekê ye Misliman jî mu'min jî di vê meha han de Quranê xitim dikin, dixwînin û li serê tefekur dikin. Xusûsiyeta muhîm ya duduwa jî di vê meha han de ku ew jî rojî ye. Ew rojiya ku ji pênc şertê Îslamê ku yek jî ew e. Rebbê Alemê ku di dawiya vê ayeta me xwendî de her wekî ku gotiye Estaizu Femen şehide minkumuşşehre felyesumhu Gotiye kî ji we gihîşte vê meha ha bere di wê mehê de bere rojî bigire. Înşallah îro jî em ê rojiya xwe ya yekemîn em ê bigirin, roja xwe ya yekemîn em ê bigirin. Rebbê Alemê ji bo xwe qebûl bike û Rebbê Alemê me bigerîne ji wan însanê ku bi heqî Bi heqî rojiya xwe digirin. Min çima got bi heqî? Ji ber ku meqsedek, armancek ji rojiyê re heye. Yanî Rebbê Alemê, Rebbê Alemê hewceyiya wî nake, hewceyiya wî nake em bêjin bi rojiya tu kesekî tune ye. Ew rojiya ku bi heqê wî jî bi heqî neyê girtin jî Rebbê Alemê wê rojiyê jî ji însana qebûl nake. Malûm e di Îslamê de her îbadetekî jê re armancek heye. Haşa Rebbê Alemê bi ferziyeta van îbadetê hanekê zulm û tedeyê li însana nake. Rebbê Alemê naxwaze ku haşa bi girtina rojiyê em bêjin tedeyiyê bide însana. Em bêjin haşa tedeyiyê li wanekê bike, bere birçî bimênin na. Ha temamê îbadeta de ji wan îbadeta re gayek heye, armancek heye. Armanca yekemîn ya ewil ew e ku însan razîbûna Rebbê xwe kar bike. Însan Rebbê xwe ji xwe razî bike. Û Rebbê. Rebbê me ji me razî be da ku me ji ezabê xwe biparêze. Û ya di duwa jî ku li dinyayê jî li dinyayê jî me bike mu'minekî mu'minekî xas. Ehlaqê me biguherîne, jiyana me biguherîne ew îbadetê me. Yanî temamê îbadeta. Ti îbadet tune ku em bêjin meqsedek armancek jê re tune be. Yanî însan dema ku îbadeta bi şeklê xwe, şeklê wan îbadeta pêk bîne ewnakê ne besî însana ye. Ji wan îbadeta re meqsedek heye ku em jê re dibêjine îxlas. Mesela di Qur'ana Kerîm de Rebbê Alemê dema ji me re behsa hecê dike, Estaidu billah, dibêje Inna safa wel marwete min şeairillah. Rebbê Alemê di mesela hecê de behsa şeaira, şîara dike. Malûm e şîar mana şîarê sembol in. Malûm e dema tiştek bibe sembol, ew sembol bi xwe ne meqsed e. Ferz kim îro evan lembê, evan lembê şewqê trafîqê. Dema ku însan erebekî dajone, malûm e li ser rêya evan sembolê trafîqê hene. Tu dimeyzînî li ser hesinekî girover nivîsandiye sed. Meqseda wî hesinî çi ye ew hesinê girover, ew sacê girover? Meqseda wî ev e, yanî ey ew însanê ku ereba xwe dajone, ser sedî tu neçî. Meqseda wî ew e. Kesek bala xwe nade wî hesinî, Nabêje ev hesnê han ji çi hatiye çêkirin? Gelo ev boyaxa ku li serê ye boyaxa çi ye? Kes bala xwe nade wê. Her kes bala xwe dide ku ev sembola ha ji me re çi dibêje. Rebbê Alemê, Rebbê Alemê ji bo hecê dibêje ev hec şîarê wê hene, sembol in ev. Yanî Ew Rebbê Alemê kirina wênekê li ser me ferz kiriye, lê belê evan menasikê hecê tev sembol meqsedek ji wan re heye. Em ji kur fehm dikin vênakê jî, Rebbê Alemê dema ji me re behsa hecê dike, dibê, Estaizu femen farada fîhînnel hecce fela refese wela fusûqe wela cidale fîl hecc. Rebbê Alemê dibêje, Ew însanê ku mesela divê hecê li ser xwe ferz bike, êdî bira nêzî nivîna xwe nebe. Ji riya Xwedayê Teala dernekeve û bere pevçûnê bi însanan re neke. Ê însanek bêje va min menasikê xwe pêk anîn ez ê van jî bikim. Na. Em bêjin pevçûn. Pevçûn, em bêjin neqencî dema ku tu bikî te wengê te heca xwe te kêmasî xistiyê de. Ha demekî meqsedek ji vê hecê re heye. Bi mesela kirina li mêjê de Rebbê Alemê çima gotiye Estaidu billah feweylun lil musallîn yanî gotiye wax li halê wan kesê li mêjker re be weke bêje xwelî serê wanekê be û weyl ji wan re be. Çima jî ew însanê ku em bêjin armanc û meqseda li mêjê pêk naîne. Di dilê wî de tiştekî dî heye, meqsedeke dî heye, armanceke dî heye. Her wekî dîsa Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de ji bo îbadeta Qur'anê gotiye Estaizu billah, Len yenalallahe luhumuha wela dimauha welakin yenaluhu teqwa minkum. Gotiye Rebbê Alemê ne goştê wê qurbanê, ne xwîna wê qurbanê nagîce Rebbê Alemê. Yanî hewceyiya hewceyiya Rebbê Alemê bi goştê qurbana we tune ye, bi xwîna qurbana we tune ye. Rebbê Alemê teqwa we ji we dixwaze û ev qurban we ji bo çi gurandiye? Rebbê Alemê vê ji me dixwaze. Dîsa Rebbê Alemê ji bo ji bo nixumandina pîreka. Dîsa gotiye Sûrê Araf ayeta 26 de Estaizu billah Ya benî Adem Ey zarûyê Adem qed enzelna aleykum lîbasen gotiye min ji we re min lîbas daxistiye min ji we re lîbas min şandiye cil Min şandî ji bo çi jî? Yuwarî sewatikum werîşa. Gotiye min. Ji bo xatirê ku hûn xwe binuxmînin ciyê ciyê eybiya xwe, ji bo xatirê hûn xwe pê bixemilînin, min ji we re min lîbas şandiye. Lê belê gotiye Rebbê alemê, lê lê welîbasu teqwa huwe xeyr. Gotiye lîbasê teqwayê, lîbasu teqwa zalike xeyr. Yanî ev ji we re bi xêrtir e ji lîbasê dî. Em bêjin cilê teqwayê. Yanî bi tenê pîrek dema ku wî em bêjin pîrek cilê xwe li xwe kin, em bêjin ya jî zilam jî, zilam jî weke wan e kê. Dema ku em bêjin ciyê, ciyê em bêjin eybiyê xwe binuxmin, mesela pîrek hinek pîrek hene xwe dinuxumînin lê belê guh nadine xeberdanê xwe, tevgerê xwe, rabûn û rûniştandina xwe. Ha Rebbê Alemin dibêje bere cilê teqwayê li xwe kin ew pîrekê han. Ji bo rojiyê jî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam gotiye, Men lem yeda qewle zûr wel amele bih wel cehle feleyse lîllahî hacetun fî fî en yeda'a ta'amehu we şerabe. Gotiye Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ew kesê ku ew kesê ku em bêjin yanî terka vira neke û terka bi emelkirina bi vira neke Rebbê alemê hewceyiya wî nake em bêjin bi birçîbûna însana tune ye. Ha ji vê jî em fêm dikin Rebbê alemê meqseda wî nake ji ferziyeta rojiyê her wekî van îbadet û ferzê ku me jimart van îbadeta tevveka ne bi tenê kirina wê tenê ye jê re meqsedek heye. Di kirina îbadeta de meqsedek armancek heye. Dema ku em Bi gelemperî em li van îbadet û taetê han em dimeyzênin, em dimeyzênin ku Rebbê Alemê di van taet û îbadeta de, di teva de, eger em bêjin em bi kelîmekî, em bi kurtayî em bêjin meqseda Rebbê Alemê çi ye di îbadeta de, em karin bêjin exlaq e. Ku însan exlaqê xwe biguherîne. Ka bêjin hedîseke Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam heye. Hema bêje her kes wênakê ya bi erebiya wê yan jî tirkiya wê ji ber zane. Çi ye ew hedîs? Ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bêje, Innema bu'ithtu liutemmime mekârimel exlaq. Gotiye ez bi tenê hatime şandin ji bo xatirê ku ez Ehlaqê em bêjin xweş, ehlaqê delal, ehlaqê ez temam bikim, ez ehlaq ez temam bikim ez hatime şandin. Ez bala we dixwazim bikişînim kelîmeyek, peyvikek heye di vê hedîsa han de, di erebiya wên de, wê de. Got ji çi ye? Înnema, înnema. Yanî bi tenê. Bi tenê ez ji bo vî îşî hatime şandin. Baş e, baş e, gelek wezîfeyê Pêxember eleyhîsselatu wesselam hene. Lê belê çima Pêxemberê me eleyhîsselam got bi tenê ez ji bo vê hatime şandin? Înnema bu'îthtu liutemmime mekârimel exlaq. Ji ber ku, ji ber ku meqseda Îslamiyetê ev e. Yanî Îslamiyet dixwaze ku ehlaqê însana biguherîne. Ew ehlaqê wayî cahîlî ji wan bibe, ji wan bişo. Rabbê Alemê ji Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re gotiye, Estaizu billah, Febima rahmetin minallahi linte lehum welew kunte fazzan galizal qalbi lenfaddu min hewlik. Ey Muhammed aleyhîsselam! Bi rehma Xwedê ye ku tu li hemberî wan muşrikan tu nerm bûyî. Tu nerm bûyî. Eger tu welew, em kurmancî bêjine welew, welew kunte fazzan, eger tu tu xebertehl bûyayî, Xelîzel qelbî, eger qelbê te hişk bûya, lenfeddû mîn hewlîk, ew ê însan ji dora te bireviyana, kes li dora te nedihate cem hev. Kam bêjin? Kam bêjin? Di vê hedîsa han de du peyvikê muhîm hene. Yek jê yek jê fazzan e, yek jê jî xelîzel qelb e. Fazzan xelîzel qelb. Çi ye yanî? Malûm e faz mana ew însanê ku xeberdanê wî tehl e. Xelîzel qelb ew însanê tevgerê wî nakê nexweş in. Yanî Rebbê Alemê ji Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam re bêje, Ey Muhammed aleyhîsselam! Sebebê ku ev însanê han îman bi te anîne, sebebê ku ev însanê han bawerî bi te anîne serdemî ehlaqê te ye. Ti bi xeberdanê xwe yê tu xweşikî, delalî, rindî. Bi tevgerê xwe jî. Ji ber vê yekê gelek însan bi exlaqê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam îman anîne. Gotine exlaqkî Pêxemberê me aleyhîsselam gotine wî dîtine, gotine ew însanê ku vê bike ne însanekî normal e. Ev ê ku vê bike ancax pêxemberek karibe vê bike. Bi gotinê xwe, bi tevgerê xwe, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bi wê nermayiya xwe, bi wê hilma xwe, bi wê xeberdana xwe yî xweş ku Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de vê ayeta ku me xwend bije febîma rahmetîn lînte lehum. Bi rehma Xwedê bû ku tu, tu li hemberî wanekê tu wiha tu helîm bûyî, Tu nerm bûyî. Ew ehlaqê te yê xweş, ew ehlaqê te yê nerm wan însana anî îmanê. Ha, em ji vê fêm dikin ku mesela me ya herî muhîm ehlaq e. Ku însan bi ehlaqê xwe misliman be. Ji bo vê yekê di Qur'ana pîroz de sê xisûsê muhîm hene. Yek jê îtîqad e, bawerî ye, ya di dua emel e, ya sisiya jî exlaq e. Qur'ana pîroz li ser exlaqê zehf sekiniye. Rebbê alemê bi vê Qur'ana hanekê dixwaze ku dixwaze ku însanê bi exlaq em bêjin çê bibin. Meqseda Qur'anê ku em bêjin însanê exlaqlî bîne meydanê. Quran ji bo xatirê ku em bêjin însana bike însanekî xwedî ehlaqî xweş weke hekîmekî ditevgere. Pirî malûm e hekîm du qismê hekîma hene. Yek jê hekîmê bedenê mirovan, yek jê jî hekîmê ruhê mirovan. Hekîmê manewiyetê. Em bêjin çawa ku di însan de çav hene, guh hene, qelb heye, her wiha qelbê manewî jî heye, çavê manewî jî heye, gorê manewî jî heye. Ku Rebbê Alemê di Qur'ana Pîroz de dema behsa qiyametê dike, behsa qismek însan dike. Ev qismê han roja qiyametê gazinê xwe ji Xweda dikin. Wiha gazina we ev e, dibêjin, Rebbê Alemê dibêjin, Lîme heşertenî e'ma? Ya Rebbî çima te me kor heşr kir? Em çima kor in? Çavê me kor in. Lê belê em li dinyayê em însan ne kor bûn. Çavê me didîtin. Rebbê Alemê dibêje çavê we yê maddî didîtin. Lê belê çavê we yî manewî kor bûn. Ji bo min hûn kor bûn, çiqa we dinya we temaşe dikir jî lê li cem bûn hûn cem min hûn kor bûn. Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de dibêje me qelbê we muhr kiriye, em bêjin guhê we sah nakin, çavê we nabînin. Eger hinek însan bêj va çavê me dibînin, guhê me sah dikin, qelbê me dişixule, ha meqsed ji van ne ev e. Êdî ji bo vê yekê Quran însana terbiye dike. Dixwaze ku dixwaze ku însan em bêjin terbiye bibin. Em bêjin rojê pênc wext ev li mêja ku em dikin, di li mêjê de ku sûrê Fatîhayê em dixwênin, em bêjin Elhemdulîllahî Rabbîl Alemîn. Hemd ji wî Rebbê Rebe ku Wesfê wî Rebbê çi ye? Rebbul Alemîn e. Reb maneke wê çi ye ê ku terbiye dike. Rebbê me me terbiye dike. Rebbê me me terbiye dike û Rebbê me bi bi wasîta kîtaba xwe, Qur'ana xwe me terbiye dike. Di Qur'ana pîroz de nivîsandiye em ê xwe çawa terbiye bikin, em ê çi bikin. Însanekî got, em bêjin tê car bi felaketê çiqa bi terbiye ye. Eger însanek, însanek li gora Qur'anê xwe terbiye kiribe terbiya wî însanî heye. Îdî Qur'ana pîroz, Qur'ana pîroz bi sê sê şikla, bi sê merhala însana terbiye dike. Ya ewil zêhnê însana terbiye dike. Ya di duwa qelbê însana terbiye dike. Ya sisiya jî emelê însana terbiye dike. Kemê Peyğamberê me aleyhissalatu vesselam li Mekkeyê malûm e malûm e nîvê peyğambertiya wî nakê li Mekkê êdî jî li Medînê ye. Dema ku li Mekkê ye em meyzênin ku Beriya ku Rebbê Alemê zihnê van însana terbiye bike û ev însanê han em bêjin xwe biguherînin, Rebbê Alemê emrê wan bi nimêjê nake, bi rojiyê nake. Bi nimêjê ev însan hin bi hin diguherin. Terka neqenciya dikin, xerabiya dikin. Paşê Rebbê Alemê emrê wan îbadetê dike. Îdî ji bo vê yekê Gelî temaşevanên hêja, meqsed û armanca, armanca em bêjin îbadeta terbiyekirina însana ye û Rebbê Alemê vê jî bi Qur'ana pîroz dike. Malûm e di heyata însana de însan ji gelek kesa însan terbiye digire. Mesela Terbiyê ê ku terbiyeciyê yekemîn di heyata însana de malûm e dê û bavê însanan e. Pek malûm e di heyata însan de yekemîn ew in ê ku însana terbiye dikin. Însan terbiya xwe yê ewil ji diya xwe û ji bavê xwe distîne. Ya di duwa însan ji dewr û dorê xwe distîne. Ya siya jî însan ji Rabbê xwe distîne. Di nava van terbiya de terbiya herî delal, xweşik, terbiya Rabbê me ye. Rabbê Alemê ew kîtaba ku ji me re şandiye, şandiye, di wê kîtaba han de terbiyeke wiha dide me ku ew terbiye Di dinyayê de me dike însankî baş, însankî qenc ku însan ji me razî dibin û Rebbê Alemê jî ji me razî dibe, ji me razî dibe. Bi vî şiklî Rebbê Alemê bi Qur'ana xwe, bi kîtaba xwe me terbiye dike. Îdî însanekî ku bixwaze terbiye bibe, lazim e li kîtaba Rebbê xwe, li Qur'ana Rebbê xwe meyzêne, xwe wiha terbiye bike. Gelê temaşevan hêja em ê navberekî bidinê de înşallah li piştî navberê em ê dîsa bi hev re bin. Gelê temaşevan hêja piştî navberê dîsa em bi hev re ne. Me got meqsed û armanca îbadeta ku Rebbê Alemê ev îbadetê hanekê li ser me ferz kiriye ji bo xatirê ku em exlaqê xwe biguherînin. Eger însanek exlaqê xwe neguherîne, ew îbadet û taetê wî neke kêm in. Rebbê Alemê bi ferziyeta rojê jî vê ji me dixwaze. Rebbê Alemê naxwaze haşa ku em bêjin teadeyê li me bike. Rebbê Alemê li ser îbadê xwe zehf rehm e, şefqet e. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam rojkî ew eshabiyê xwe di rêkê de dimeşin, dibê Pêxemberê me aleyhîsselam li erdê çêlîka çivîkî, teyrkî dibîne û di rajiyê de dimeyzêne ku wiha diya wê çêlîkê tê xwe çendî xwe çendî nav lepê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dike. Pêxemberê me aleyhîsselam berê xwe dide eshabiyê xwe. Dibe ka meyzênin ev teyrika han li ser zaroka xwe, çêliya xwe çiqas bi rehm e. Canê xwe hîç nafikire, nabêje ez ê vêke herim ez ê zaroka xwe, çêlika xwe ez ê xilas bikim. Lê belê belkî ev însanê han min bikuje, kuştina xwe dide ber çavê xwe. Ewqas rehma wênekê li ser zaroka wênekê, çêlîka wênekê heye. Ha dibê Rebbê alemê. Rebbê Alemê ewqas ser îbadê xwe bi rehm û şefqet e. Îdî Rebbê Alemê li ser me ewqas bi rehm û şefqet e. Haşa em bêjin birçîbûna me, em bêjin haşa ne ku Rebbê Alemê te'deyê te me. Lê belê Rebbê Alemê hem madden hem manen me terbiye dike. Ka bêjin tedî carna hinek makîne hene Tu dibêjin dibêjin wela bera hinekî wisa em bêjin neşixulin, bisekinin heta ku ew makîne em bêjin careke dî wisa xweş bişixulin. Êdî malûm e bedena mirovan jî bi xwarinê bi xwarinê bi xwarinê êdî hingî dibatile, êdî êdî dibatile yanî hew kare bişixule. Rebbê alemê salê salê em bêjin mehekî îstirahetê dide bedena mirovan bera hinek ji xwe re îstirahet bikin da ku di pey de em bêjin bera xweş bişixulin. Û her wiha Rebbê Alemê manen jî manen jî me paqij dike. Manen jî me paqij dike em bêjin însan di wê meha mubarek de însan dersa hakimiyeta nefsa xwe hîn dibe û însan ew ê çawa em bêjin nefsa xwe hakim bibe, nefsa însana çawa biya mirova dike. Malûm e îro Dema ku ne rojî be nefsa me çi dixwaze em biya wê dikin. Lê belê dema di rojiyê de xwarin li ber me ye, xwarin li ber me ye, ti kesek li ber me tune. Ne polîs hene ne esker hene, kesek ser serê me tune. Em di mala xwe bi tenê ne, lê belê em nikarin wê xwarinê bixwin. Çima tu naxwî? Ka bixwe. Xemejin Rebbê Alemê bi vî şeklî em ê çawa hakimî nefsa xwe bibin Rebbê Alemê dersa wê dide me. Îdî meqsed û armanca temamê îbadeta û ya rojiyê jî ev e ku em ehlaqkî xwe yî ehlaqê î exlaqê îslamî em ji xwe re bikine exlaq. Em exlaqê xwe biguherînin. Ji xwe îro mesela me tev ev e. Eger hûn bawer bin, eger em exlaqê xwe bikine exlaqê îslamê ne hewcê we'z û nesîheta ye jî. Ka me jinin evan dewletê ewkê Endonezya van dewletê Müslümana ê dûr. Mesela Endonezyayê hûn zanin çawa Müslüman bûn. Evan însanê ku em bêjin tucar in bi gemiya keştiya çûne wan welatê dûr çûne wê dirê danûstandin kirine bi wan re. Lê belê danûstandina wanekê danûstandina Müslümana. Kes nexapandine, hîle nekirine. Evan însanê an şaş mane. Evan însanê çiqas dirust in. Çiqas em bêjin wisa guhdarê helal û heram in, heqê kesekî naxwin. Ji wan pirsîne meraq kirine gotiye me ti însanê weke we me nedîtin ku wisa guhdarê heq û hiqûqê mafê mirovan in. Gotine em baweriya me bi Xweda heye, dînê me vî me dekirin. Em ji bo wê nakê em wiha ne. Ku nika dînê xwe me hîn bikin. Evan însanê han bi vî şekilî îslam birine wê dirê ka me jî îro dewleta herî qerebalix ser rûyê erdê ya îslamê ew e 250 milyon însan in. Ew nakê misliman in. Gelê mislimanan. Ka me jî ahlaqê îslamê însan misliman kirine. Li Hollanda Partîk heye. Navê partiyê PFF. Endamê vê partiya hanekê yek jê jî Yoram van Klafen. Navê vî însanê han. Ev partiya hanekê temamê tevgera wê li ser neyartiya Îslamê û evan însanê ecnebî, însanê penaber ku hatine Hollanda li ser derxistina wan ku ji vî welatî wan derxin. Ev partiya han jî partîke nicatperest e. Îdî ev zilamê ku me behsa wê kirî Yoram van Klaveren, ev zilamê han dibêje ev misliman çi însan ne neqenc in. Çi însan ne neqenc in. Ez ê kîtabkî binivisînim li ser mislimana. Çi jî? Ez ê kîtabkî wiha binivisînim li ser dînê wan. Ev dîne ku ev însanê hane wisa neqenc neqenc in. Eger em bêjin yek, du, do, sê ev însan tev neqenc in ê ku ez nas dikim. Dibe ku yanî gumana min şibha min tune. Ê ku van însana wiha neqenc kiriye dînê wan, haşa, û xusûsen jî kîtaba wan e kê. Diçe kîtabek yanî Qur'ana Kerîm bi zimanê Holandî ji xwe re dikire, têne malê ku li ser Qur'anê kîtabkî binivisîne. Raje qelema xwe û kaxida xwe, pênûsa xwe em bêjin yan jî em bêjin kompîtura xwe dibêje ka ez ê xeta û qusûrê vê kîtaba han ez ê derxime meydanê, bere dinya alem tev bibîne, şahid bibe ku ev çiqas haşa kîtabeke neqenc. Dest bi xwendina Quranê dike bi zimanê xwe. Pelekî dixwîne, dimeyzêne qusûr tune ye. Ê di duwa dibê herhalde ew ê ew ê van pelê di pêş de ez ê bibînim van. Ne mimkun e ku ev qas însan hayî neqenc û kîtaba we em bêjin tev qenc be haş. Yek, di do, sisê, çar, pênc. Di meyzêne ti qusûr tune ye. Ti kêmasî tune ye. Te dî di sûrê Mulk ayeta sisiya de, sûreti sûreti Tebareke de ayetek heye, Rebbê alemê ji bo wan însanê bêbawer dibêje, Ma tera fî xelqîrrehmanî min tefawut. Dibê di wan tiştê ku Rebbê alemê xulq kiriye tê de ti kêmasî tune ne, ti kêmasiya di mexlûqatê Rebbê alemê de tu nabînî. Xusûsen ka meyzên li erdê xwe de, li asîmanê xwe de, asîmanê xwe de meyzêne, Ferci'il besera hel tera min futur. Ka meyzêne tê tu qusûrekî tê de bibînî. Qusûr, kêmasî heye. Thumma rci'il besera kerreteyn. Careke dê meyzêne. Di mexlûqatê Rebbê alemê de, di erd û asîmanê wî de tu qusûr tune ye. Îdî ev însanê han jî di kîtaba Rebbê alemê de xwest ku qusûra bibîne. Haşa! Ew kîtab ji temamê qusûra, ji temamê kêmasiya dûr e, pak û paqij e, ti kêmasî di wê Quranê de tune ne haşa. Ev însanê han Quran serî heta binî tev xwend. Tev vexwend lê belê ew qusûra ku xwest bibîne nedît. Ev însan însankî bi însaf bû jî. Meyzan ti qusûr tune ye. Devjê berde temamê ayetê Xweda xwend vî însanê han qusûr nedît lê belê tiştekî dî dît. Got ev Quran tiştê ku tê de ne tev heq in. Tev emrê însana bi qenciyê dike, başiyê dike. Însanê ku vê Quranê bixwîne, van ayet û hukmê vê Quranê di heyata xwe de biedilîne, ne mimkun e ku ew însan xerab bibe. Evê însanê han tiştek fêm kir. Fêm kir ku ev misliman cihê ne Quran cihê ye. Ev însanê han ev tevgerê wan e kê ne ji Qurana wan, ne ji kîtaba wan in. Ev Quran heq e. Ev Quran kelamê Rebbê alemê ye. Û ev însanê han teslîm bû, dawiyê de got, Eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resûluh. Ev însan her Müslüman bû. Müslümantiya wî li Hollanda bû weke zelzelê. Yanî serokê partiya wî şaş ma, ecêb mayî ma, kete dehşetê. Ev însanê ku bi sala pê re hevaltî kir, hevalbendî kir, piştgiriya wî kir di neyartiya Îslamê de. Ev însanê han Müslüman bû, elhemdulillah Müslüman pişta wan saxlam bû, pişta wan pê qewîn bû û elhemdulillah sefê neyarê Îslamê jî zeîf bûn, qels bûn kê em bêjin qeweta wan kêm bû. Îdî însana fêm kirin ku ev dîn dînekî heq e. Çima jî ev însanê hanî ku neyarê Îslamê bû îman anî. Îman anî. Yanî eger ku neheq bûne ev însan çima ew ê terka vê fikr û baweriya xwe ew ê bike. Îdî ji bo vê yekê gelê temaşevanên hêja em vê riha meha Remezanê em ji xwe re bikine firset. Bere ev meh ne weke wan mehê derbasbûyî van salê derbasbûyî be. Xemêjenin Rebbê alemê bela û musîbetek îro aniye serê me. Xemêjenin îro mizgeftê me girtî ne. Em ji mizgefta em mehrûm man. Ji terawîha em mehrûm man. Ji xwendina Quranê, ji xelqê, ji helqê Quranê em mehrûm man. Dev ji wê berdin êdî misliman nikarin werine cem hevdu. Ev qas musîbet hatine serê me. Malûm e musîbet Rebbê alemê ji bo ji bo sê sebeba dide însana. Ya yekemîn ev e ku Rebbê alemê dixwaze ku însana şiyar bike. Însanê ku Mislimanê ku riya xwe şaş kiribin Rebbê alemê dixwaze ku ew Misliman ji wê riya şaş derkevin. Her wekî şivanê pez. Dema ku pezê şivan dikeve erdê erdê însaneke dî, dikeve ziyane ziyanê xelqê de, te dî şivan kevirek avête pezê xwe. Ew kevir carna li serê li serê heywanekê dikeve, pezê wî dikeve serê heywana belkî dişike pê, xwîn jê diherike. Lê belê meqseda şivan ne ku serê heywana xwe bişikîne. Belkî dixwaze ku ew heywan ji wê ziyanê derkeve da ku talûkek newe serê heywana wê nekê. Eger xwediyê wî erdê Erdê ku ew ketiyê de xwedî wî erdî eger pê bihise belkî zirarkî bigît bide heywana wî nake. Ya di duwa Rebbê alemê dixwaze ku gunehê mislimana ji wan bide weşandin. Ji wan bide weşandin. Malum em tev gunehkar in, me guneh kiriye. Rebbê alemê serdemî van musîbeta gunehê me ji me dişo. Ya siya jî Rebbê alemê dereca mumina pê bilind dike. Îdî gelê temaşevan nehêja, Rebbê Alem bi vê musîbeta hanekê me şiyar kir ji xewa me yî xefletê. Rebbê Alemê xwest ku em ji ziyanê xelqê em derkevin, ji erdê xelqê em derkevin, em vegerin, em xeta xwe, em qusûrê xwe, em kêmasiyê xwe em fêm bikin ku em Ne di rêke qenc de ne. Em vegerine riya Rebbê xwe. Ew riya ku her ro pênc wext li mêjê xwe de ku em dua dikin, em dibêjin Ihdina siratal mustaqim. Ya Rebbî tu me bixe wê riya rast. Riya rast, riya pêxemberê te, riya qencê Xweda, riya sidîqa, riya şuhedaya, ya saliha. Tu me bixe wê rê de ya Rabbî. Îdî em vê meha hay Remezanê gelî temaşevana em ji xwe re bikine firset da ku em ji van xeta û qusûrê xwe em vegerin belkî me hêvî ye ku Rabbê Alem vê bela hanekê, vê musîbeta hanekê li ser me rake. Malûm e Yûnus aleyhîsselam ala nebiyena û ala nebîna û aleyhîsselam dibê dema ku qewmê wî nakê pê bawer naîne, Bê ya Rabbî qewmê min bawerî bi min neanî. Rabbî Alemin dibêje ey Yûnus ji wan re bibêje ez ê ji wan re ezab bişînim. Ez ê ji wan re ezab bişînim. Dibê piştî 40 rojî ew ê ji wan re ezab were. Yûnus aleyhisselam Diçe ji wan re dibêje, Dibe we bawerî bi min neanî, heta 40 rojî Rebbê Alemê ew ê ji we re ezab bişîne. Dibe dema ku sûretê we zer bû, hûn bizan min got ew ê piştî sê roja ezab were. Yûnus aleyhîsselam beriya 40 roj temam bibim sê roja terka wî welatî dike, terka Nînowayê dike. Dimîne sê roj xelk dimeyzêne ku wan me'd û mirûsê wan heke zer bûye. Fêm dikin ku Yûnus aleyhîsselam rast gotiye. Yûnus aleyhîsselam lê digerin ji bo xatirê ku em bêjin yanî fê tewbe bikin, îmanê pê bînin lê Yûnus aleyhîsselam çûye. Qenc hene nav wan dikam çi bikin? Dibê wela bazbûrê Xwedê bibin, tewbe bikin, îstîxfar bikin. Kî çi em bêjin heqê kî ser kî hebe, çi ji kî sandibe bere bide wanekê. Dibe heke ji çû heqê xwe li hevdu helal kirin. Dibe hinek ji wan xaniyê xaniyê xwe ava kiribû xaniyê xwe em bêjin kevirekî cînarê xwe dizîbû em bêjin çû ew kevirî wî nekê ji nava wê avayê xwe xira kir derxist dayê de. Bi vî şeklê tewbe kirin piştî sê roja Rebbê alemê Rebbê alemê toba wan qebûl kir ezab ser wan de neçand ew ezab ser wan rakir. Nuh aleyhisselam dema ku em bêjin baran nehat ser qewmê wî nekê re Nuh aleyhisselam ji qewmê xwe re got fequltu estagfirû rabbekum innehu kâne gaffâra. Yursilis semaa aleykum midrara. Û ya Rabbî min ji wan re got, Min bo îstîxfara xwe bînin, tewbe bikin, ji gunehê xwe poşman bibin. Eger hûn ji gunehê xwe poşman bibin, Rabbê alemê ew ê we efû bike, ew ê vî ezabî ser we rake. Yursilis semaa aleykum midrara. Got ew ê Rabbê alemê bi ser we de baranê bişîne. Yanî ew ê vê musîbetê ser we rake. Êdî werin vê meha Remezanê em tev em tev xwe biguherînin, ehlaqê xwe biguherînin, em destê xwe ji Rebbê xwe re rakin, em bijin ya Rebbî me dersa xwe stand ya Rebbî em poşman in, em tewbedar in ya Rebbî tu tewba me qebûl bike ya Rebbî, tu vê tu vê musîbeta han ser me rake ya Rebbî, tu rehma xwe li me bike ya Rebbî, tu qenciya xwe bi ser me de bişîne ya Rebbî, Ti me ji temamê nebaşî, neqenciya, nexweşiya, bela û afata ti me biparêzî ya Rebbî, ti muhafaza bikî me ya Rebbî, ti vê musîbeta hanekê jî ji ser me ti rakî ya Rebbî. Bi vî şiklî em ji gunehê xwe em poşman bibin. Ha meqseda rojiyê jî ev e gelî temaşebarên hêja. Go me bike, me bike mu'minekî ehlaqxweş, ku ehlaqê Îslamê di heyata xwe de bi cî aniye, Me wiha biguherîne. Îdî werin em vê Remezana xwe ji wan Remezanê dî cihê cihê bikin em em bêjin em xwe biguherînin ber ev Remezana me ne weke wa Remezanê zemanê derbasbûyî be. Îdî em hêvî dikin ji Rebbê Alemê vê Remezana han bixe wesîla xelasiya ji van nexweşî û afat û bela. Vê Remezana han bixe wesîla xelasiya Mislimana mumina ji bin zulm û tadeyê. Vê Remezana han bixe wesîla biratiya me ku em werine cem hevdu, em van em van pevçûn, em van kuştin û girtinên nav xwe de em rakin, em bibine bira ji hev re. Rebbê Alemê vê Remezanê bixe wesîla vê nakê û di zemanekî nêz de me Nesîbê me bike dûsa em herne mizgeftê xwe, em herne camiyê xwe, em herne heca xwe, Kaba xwe, em herne rewza pêxemberê xwe aleyhî selatu weselam. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em hatine dawiya bernameya xwe. Înşallah heta bernameyeke me yê em bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de, emanetî xwe dabin, em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.